Em ê hatine paqijbînê ji bo milet meyê nexweşiyê dera wîne demê Efrîn de jî em dişxulîn û ser topê dijmin dera de ser me de jî tê dîsa yekî dibê em karê xwe berdewam dikin. Heta em yekî dibê nefes di me de ye em naxwazin miletî me nexweşî jî vê re çêbibe û timî paqijbînê me jî mistemir e û yekî dibê jî yanî saet hefta heşta em tên der heta saet sî dewamî me gorî nîzamî dane me. Û pê dewamê re jî derman hocet tê em bex dikin mola em naxwazin yekî dibê heşerat der jî bi molî milet kevê milet bi nexweşî hebî solê dero kevê û yekî dibê em serkeftinê jî ji hevalî me û derî me re jî dixwazin em dibin wî bi xêr û xweşiyê de be. Em naka jî di gundê Mihûçê de ne yekî dibê dinya alem gîzanê yanî bi şev û roj tûp ser me de tên û em dîsa jî karê xwe berdewam dikin. Em tu carî jî yekî dibê em karê xwe dest jê bernadin û em xwe nadin yol. Heta nefes û xwîn di me de heye em ê karê xwe berdewam bikin û em ji tûpê kesî natirsin.